Rojnamevan Hisên Çelebî bi rêya Skypeê wê bi me re bê ji Almanya. Dem baş. Dem baş, tevan. Belê mamoste di nerîna te de kîjan ji van çîroka nêzîkî rastiyê ye? Min bi xwe li rapora we guhdar nekir mixabin lê ez dixwazim destpêkê di dilovaniyê ji şehîdar bixwazim, sersaxiyê ji malbatê we re û rehetbûnê ji birîndar re bixwazim. Rastî komkujîk pir mezin bû em taybetî rêxistinê Kurd, partiyê Kurd, berpirsyarê Kurd gelekî li ber li ser nesekinîn yanî ne wek giranbûna wê na. Ev komkujiya han yanî ne her roj çê dibe di dîroka Kurdî de berî niha komkujiya Amûdê şewata Amûdê çêbû li Kobanî yanî komkujiyê wilo bi rastî Gava yekemîn a me mirov bi alî diçe, mirov komîtik lêkolînê çêdike, komîtik serbixwe ji bo li ser bisekine û komît ji ji nav ji mafnasan e, ji pizîşkan e, tev li tev hev heme diçin dest bi dest dinerin ka çi belge hene, ka sedem çi bû, çima ev çêhan çêbû. Lê mixabin tiştekî çêbû heme di bin winda bû heya ana û tiştek heyanan xuya nekiriye. Hek tu pirsa xwe li gor raporê te yanî tu min re kurtî bêje ez karim îca bersiv bidim. Belê mamosta kîjan ji wan çîrokê ku di raportê de hatî di nerîna te de nîzîkî rastî ye? Çîroka ku qinîna gazê şewitiye yan jê mazot di devê navendê de hatiye rijandin ji derve zaroka şewitandiye kîjan nêzîkî rastiyê ye? Dibêjin sedem ew bû ku nizam giyayên eşk li hewşa wê mistewsifê şewitandin heya agirek giya hundirê wê hinek dibêjin bermîlik mazot wir hebû bi rastî agir pê ket. Lê cê pirseyê bi xwe çima yanî ew mazot dîzel li wê mistewsefê çi dike yanî cê wê na ez bêjim ne wê dekê yê ew cê ku nexweş herin dermana bistînin lê tiştek çêbû heya ana tiştek me dît ragihandin heme negiya wê dê ragihandina a PYD bû ronahî û xwişk û birê wê bûn ragihandina gil alî wê giyan wê dê Nehiştin kes wêna bigire, nehiştin dûr kesik here bibîne bê çi çêbûyî. Lê piştî dûr çîrokin de hatin gotin destpêkê de yanî ev çîrokê belkî nizam lê guhdarî nekir ez bêjim lê ev ê me şîrove kirin hin ji wana bûn. Lê dûr desteya a tenduristî a PYD a Kantona Cizîrê dibêje ev mistewsef ne di yanî ne di Nehatî rizgarkirin ne yanî di bin destê di rêveberiya rejîmê de yê. Rejîm di ber de berpirsyar e. Di nerîna min de ev çîroka han rev e ji berpirsyariyê. Ji ber wênê wek me jî dîtin we jî dîtin wênê destpêkê de yanî hinek ez dibêjim esayîş bûn, niza YPG bûn alîkarî bi dikirin, dixwestin agir bimrîn, dixwestin hin kesa ji wir xelas kin. Çîrokin di jî hatin gotin ku ewila teqîne çêbû bi rastî derî hat girtin. Mamosta li gor wêneyên li cem me, li gor wêneya û li gor zanyariyên ku li cem me agir ji derve hatiye pêxistin. Derî heme vedibin, şibake heme teqin vedibin lê çima ev derî hatin girtin ez vê jî kêm nakim. Belê mamosta, li gor wêneyên cem me û li gor ku hatî zanîn zanyariyên li cem me agir ji derve hatiye pêxistin. Wellahî wek kes ez nizanim yanî bi agir hev ji derve hatibe ji hundirû ve hatibe yanî yan çi meseleyê bi xwe ez nizanim. Ji ber wek min destpêkê digot lêkolîn çênebû yanî ti komît çênebûn çi kesin serbixwe li wê dê tune min ji bo ji me re bêjin kesin pispor li wir tune min ji me re bêjin ka bê 100% çi çêbûye. Lê em dimînin di warê texmîna de em hinek ji me dibê wela agir ji hundir hinek agir dibê derveyî lê heya ana Destê kesî nexuyayê ku hinek yanî ji ji xwe wilo ev mesele kirine ji bona wa kesa bikujin. Tiştek heyane nexwe ji ber lêkolîn çênebûyî. Lê bi rastî mademkî çênebûyî divê derî dergeh li heme yanî îhtîmalata vekirî bin em bêjin em nebêjin wela mesele hat girtin. Yanî qeda û qeder bû herek bêr mala xwe rûnê. Belê mamoste her tişt belê her tişt dimênê texmîn her tişt dimênê goman ta golî kolîn çêbibin. Heme vekirî bi ser heme yanî îhtîmal e. Belê mamoste li gor xwecihiya Qamişlo ku PYD'ê nehişt tu kanalên ragihandinê yên kurdî vê bûyerê romal bikin. Di nerîna te de ev nehiştin û tê çi watê û çi gomanê çêdikê? Gelo destê rejêmê tê de heye, destê aliyên din tê de heye? Wellahî ew bi xwe PYD yanî ji gavek me me yanî me bîr birî me ew nas kiriye di berî wê pkk bû PYD heye ana tiştê ku heye ana dike xwe tenê dibînî kesî di ji xeynî xwe nabînî yanî çi bûyerê çê dibin heya bûyerek trafîkê bi jî divê ew li ser hazir bû divê ew çîroka hêna binivîsîne û divê çîroka hêna yanî wergerîn û derxîne ser ragihandinê. Ji ber wilo yanî ev rihek diktatorî ne ez dibêjim lê heme xelk zanin heme kes zane rihek diktatorî di ber cem vê partiyê heye tiştê çê dibe divê heme bi destê wê nabe yanî nehiştina xelkê nehiştina ragihandinê Mamoste pirsa min ya dawî ji te re mamoste. Bi rastî ev yanî ne dervî vê meseleyê lê Belê. Heme tişt wek min got derî vekirî li ser heme îhtîmalata û heme tişt jî dibe giheve. Belê, hebûna televîzyona rejêmê di û romalkirina wê ji bûyerê re di demekî de tê ku PYD'ê dibêje rejêmê tenê di çargoşeya ewlehiyê de ye. Ev yek ev herdu tiştê berûva jî tên çi watê? Ev xwe cara hezarî cara milyonî yê ku ji xelkê tê xuyakirin, ji miletê me re tê xuyakirin ku devera me ne rizgarkirî ye û rejîm tê de heye. Çargoşeya a ewlekarî di heme bajar û welata de xuya ye, cê wê naxuya ye yanî cê ewlekarî tê hin cê leşkerî tê heye. Lê çargoşeya a li Qamişlo a li deverê kurdî xuya ye bê sînor e. Em kengî dixwazin yanî kwîdekê bêm tevlê dikin, kengî em dixwazin kwîdekê bêm jê derdixin. Hebûna ragihandina rejîmê ne carekî û ne cara dawî beriya yanî demekê dîsa li wê dê hebûn Partiya Be'es bi karê xwe radibe, bi çalakiyê xwe radibe, meşê xwe li dar dixîne û yanî wezîrê ê hikûmetê diçin û tên. Ev dide xuyakirin ku em xwe dixapînin. Ne em yanî kesê ku dixwazin bêjin, dixwazin ji xwe re bêjin û em me dever rizgar kirî û em rêveberî keyî ew rêveberî karê Kurda û karê deverê pêk tîne lê mesele dide xuyakirin ku ev yanî ev tiştê han ne rast e. Ragihandina rejîmê bera bera PYD. Yanî ev ragihandinê serbixwe, ragihandinê kurdî jî bike hemberî ragihandina a rejîmê bihêl ew jî dakeve û karê xwe serbixwe bike. Gelo ev ragihandina rejîmê ew jî ruxseta xwe ji PYD distîne? Ez bawer nakim ev tiştê han rast be. Ez bawer nakim rejîm bi xwe PYD û rêveberiya wî jî nabîn heya ku ruxseta jê bistîne. Ji Elmanya rojnamevan Hisên Şelebî di birêya Skypê bi me re bû. Gelek spas.